بینەران و بیسەرانی ڕووداو سڵاوتان لێبێت لە ئەڵقەیەکی دیکەی بەرنامەی پەنجەمۆ لەگەڵ ئێوەی خۆشەویستداین. لە بەرنامەی ئەمجارەشدا درێژە بە گفتوگۆکەمان دەدەین لەگەڵ کاک لوتفی باکسی کەسایەتی سیاسی ناوداری باکووری کوردستان و هەروەها خاوەنی ئەرشیفێکی یەجگار دەوڵەمەندی کوردیە. کاک لوتفی بەخێر بێتەوە بۆ بەرنامەکەمان جارێکی تر. لە ئەڵلقەی بەرێم باسی وی کرد ینی مەسلەی دکتۆر شوان و مەسلەی سعید ئاڵچیەوانە تۆ بەخۆ بەشدار بی ینی بۆ خۆی چەند حەب چەند ماه چەکدار بووی لەگەڵوە ینی بۆ دیرۆک ئەگەر تۆ شایەتی بدەیت مەسلەی کوشتنی کاک سعید ئاڵچی و پشتیویشی دکتۆر شوان و ئەوانە ئەوانە چەوا چێ بوو ینی بۆچی ئەو چ چێ بوو؟ چوا بەحس کرد ez çûme Wanê ku ez بەڵێ hevalê xwe re min gazî kirin got va ez firar reviya me ez ê xwe herme ku derê wextekî firsetek wa hebû ez ê çûme Kurdistanê Başûr Doktor Şivan re têkiliyê me hebû û îmkanê min tune bû ez biçûma got tu nas dikî min got erê nabijî hevalê min sekreterê partiyê بەڵێ partiya Doktor Şivan بەڵێ got tu dixwazî bibînî min got tabî aynî meha Gulanê dîsa 71 got li vir e ez ê xeber bidimê. Doktor pişê çendekî saetek do hat ciyê ku hevalê min kar dikir wir. Bawer ke min bi zorî nas kir ku nekenê em nas nedikir. Teblîgê qiyafet weke gundiyekî hevkarî. Û pişkê kusa ew mijûl bû got em te digeriyan tu dikûyî filan eleqata me qut bû zehf kêf kir. Got sibê hêvalê melek otêlê heye ez wir radizim were wir em berfira mijûl. Êdî em çûn rewşa xwe ji me re behs kir û filan û got ez dixwazim tu werî. Wer te me eciban gel me bimîne ne eciban dagere. Min got baş e. Ew hevalê min îmkan ji min re hazir kir parola îşaret da min. Ez hatime Hekarî ew Hafiz heye ew ê Tuğuç belkî te navê Sakir bet ew mirovê Mam Celal duy hefteya 80 de ew jî. Bele bele bele. Ew jî sekreterê me partiyê ye. Tabî ez hatim min ço bi awekî wî dît û parola îşaret ew kir jê re. Yani zaf ew diziyê dixebitîn. Bele. Belê. Û ew jî mişan kurê Cemîl Axa kurê İsmaîl Axa. Yani navdar e. Kurê wî Fexrî ev jî endamê me ye zaf kurekî zîrek e got mamoste gerek tu bî meqerê bi Kurdistan Iraqê. Bele. Em du roja di rê de man heta ku em hatin gihîştine ewkî. Gihîştine qerargeha Doktor Şivan. Matra Qumriyê, te nêzîkê Qumriyê bû ji xwe dişêş. Em hatine wir û tabii heval ew reviya bûn gelekî welat hatibûn me hev nas dikir hevalê me ku mesela Kurdiyê de nas kirin. Em tabii haya min şektine yani ku çi biye çi nebiye ez sisê Hezîranê 1971 gihîştime wê derê. Nabêjî rehmetiyê Seîd yekê Hezîranê hatiye kuştin. Yani du roj berî tu. Belê du roj pêş em. Lê wisa mirov didît ku anormaliyekî heye yani sanê me wisa hinek bihêrsin ew kin. Tu şibekî bir çê nebû yani. Qet tiştek ez nizanim. Û li wir em karûbarê xwe dikin konferans çêbû. Yani gelekî ji başûr hemî ew eşîret ew hatin bakur. Şêxlerê me, axlerê wê mintiqê tev hatine konferansê û rojane ji me re kurye tê, xeber tên, poste tê. Yani muazzam rêxistinek ava kiriye. Deqîq yani her awê. Em selam selama Silopî heta Şemcêlî tev hema hemî me organîze kiriye. Berê ji xwe destê partiyê de bû. Yani vê vê wî vê gaş destê partiyê de ye. Yani ew mintiqa Hekarî wan de hemî partî ji berê de wan birêxistin kiriye. Lê me ew kir. Me xiste destê xwe. Yani wextê ku bakurî bûna hatin ba me gotin em were em kar bikin. Bes hûn çon pê hesiyan ke Seîd Alçî hatû te kuştin? Ha ew rojekî me dî ha doktor rojek got ew diya Îsê Siwar nexweş e gazî min kirine. 15 roj beriya ku me bigirin. Me got baş e ez û Ehmed Okçuoğlu ew mihamî avukatê Abdullah Öcalan ewil. Bale bale. Em gel hev pê re çûn. Em çûn tabi ew deftera partiyê rûniştin û me re ew kirin em çûne ew em çûne baîs filan me dî na ew tiştek wisa tune yanî. Û jûrê em çûne ewkî Bamernê ba Mam Esad. Mam Esad bela ewkî metarê wisa Balafirxanê ew doktor diçûn ez û Avşoğlu û Selîmê kurê wî jî li peywan diçin. Çi dipeyivin çi ne em nizanin. Navê jê êdî eşkere bûye û ji doktor hesab pirs dikin. Em em çek nizanin. Neyse me nan xwaran paş de hatin em hatin bû mêvanê Îs. Ew şevî dî ew jî çi peyivin nizanim. Û serê sibê em dageran hatine ewkî. Em hatin qerargahê. Piştre doktor got ji hevalê me re win her ne mizgeftê her nava xelqê xelçi dibêje. Yani şey, tedbîra xwe distîne. Û pêşmergê partiyê piştê saet 11 rakir. Em nobeta xwe digirin. Ji ber ku hidûd em derkevin herin em ê xwe xilas bikin. Rojek jî got Ka ji pêşmergê me pirsin çi heye çi tune wasta çi dikin. Yani ta ew kat hûn nizanîbû ke çi bûye. Ez nizam çi. Bale. Ez çûm Hüseyin hebû pêşmergekî me xelkê me diyanî bû. Pir me hest kir. Ez çûma qowişa wan û me basa yazê adarê kir û tevî heyecan heye şeir û filan xwendin ji min re. Min got çi heye xelk çi dibêje heqê me de ça? Got dibêjin tê Seîd Elçî bikujin. Çi Seîd Doktor Şivan. Çawa Gulza xwe pê wisa bas kir. Şoq bû. Allah Allah çi me yani. Serê neket ez nizan mesele çi ye. Ez dibêjim îdeolojîk e yani. Cima dibên komünîst çimkî wisa digotin şûî ne hûn. Ez hatim doktor şiyar kir. Doktor rengî wî çû. Serê sibê ku çû dest xwe xwe çû ew çû sîrahat çû. Piştre çendek tê çû Esad Xuşevî şand got tornê min nexweşe keniyo. Yani posta hat. Şivan û ew pêşmerge min jê hez kir her du tenê. Lêdan çû. Çû lê beriya ku here briefing kir. Gazî me teva kir. Weka ku zan be. Got şertê şoreşê temam e. Em karin li Bakur şoreş dest pê bikin. Em stratejiya me ev e ji Silopî tevî pekê jî wisa kir. Heta Nîşemdînlî em ê hemî xelkê xwe rakin piya û çiqas qereqolê Tirka hene, memûrê wan hene em ê dest deynin ser wan ji bo ku Tirk bombe ma bomba nekin. Ev dest me de rehîn bin. Û ew kir hemî hedûd çiqa eskerê Tirka ne li ku derê çawa ne hemî behs kir. Yani haziriya xwe kiriye ku em ê derkevin. Em şem tişek têne giştin. Çû navê jî êdî eşkere bûye û cenazeyê Seîdê wan derxistine. Çawa çin wî girt, tewqîf kirin. Piştê ewkî ew roj bû aş bîra nayê. Pêşmerge hatin gotin ewkî Seîd yani Şivan û Esad Xoşevî li hev hatine gotine ku Tirka baregehê wan kifş kiriye karin êriş bîne ser we. Ew der pişkek tehlike ye. Win bê nava me ne. Tabii ev miza me kêf kirine ku balonê bajar e, ew kêf serê çiyan e. Ew avalê ku meselê zanbû rengê wan çû. Yani qederê de fazla pêşmerge bû. Û ew heta kase dan meselî got ev kêfa xwe binêrin filan qet wisa nekirin ku em qet şibe nekin. Kingê çawa Yani hûn hate girtin mamoste. Bale. Em hate be bigirin. Bale. Leber wê wextî me ew zêde hîn nebî yanî em yanî belê. Hûn hate girtin li layan pêşmergeyî partî. Partî. Belê. Van hevala birin ez û Mela Efkerî û Bilûskê mersê man. Belê. Ê me piyê me dêşiya wisa nikar me got ji me re hest bînin me anî. Belê. Neyse wan temîn kirin em jî hatin hatin Bamernê navê me pirs kirin. Me navê xwe gotin na navê heqîqî bêjin. Belê. Û em me birin ez û Mela Efkerîm û Bilûsk em odekî qerargeha Esad Xoşevî. Û şivan û çekû jî oda dinin. Em hev nabîn, nayên em hev bibînin. Serê sibê Mela Hemdî hat, Soro ve. Soro serbest, hevalê me mirovê dua ye piştî şivan. Min ez şaş dikim, şaş mam. Heta Mela Efkerî Birûst meselê zanin, ji min re gotin çime tu li vir î? Ew sa zanin ku ez parastinê me belkî. Wala ez jî nizanim çime li vir im. Mela Hemdî got tu were. Ez çûme Bamernê nava bajêr û hevalê me tev dûr Şêx Reşîtê Lolî Lolan Lolan tekiya wî hebû. Li wir bûn hemî û gotin Kurdo kî ye? Ömer Çetîn bû. Ew rabû çû nam lê birin. Piştre Mela Hemdî û Mela Yasîn û Mela Tar hemî partiyê navça Zaxo û Bamernê tev li wir in û eşkere kirin gotin hal û mesele ev e. Yanî Doktor Şivan û Kewata Doktor Şivan li ser kuştinî Seîd Alçî hate girtin. Belê belê. Belê. Ew çawa hate kuştin ew çawa hate kuştin. Ew tabii ew Bamer ev çi ye Gilal wan dira biribûn. Belê. Qismina hepsê ew kirin. Kuştin. Çê pardon eva wiha kuştine ji bo wî jî win nava xwe de qerarek bistînin wan ji partiyê bavêjin. Ku em karibin wan mehkeme bikin yani heta wî çaxê usul mala yani weka partiyekî bakurî mala mijûl bû. Me got tabii ev varê xwe terk nakin wisa usul e. Û em man li heftiyekî li wir man û piştê heftiyekî doktor Şivan got hinek hevalên me karin herin bakur yani deşifre nebûne. Rabûn xeber da me got yani ez û Ahmed Okçor çend heval em paşta hatine bakur. Teslîm bûn çawa kirin? Kîja? Êwe êwe teslîmî Türkiye bûn. Ya ziyad. Aha bale yani. Pêşmerge me derbas kirin. Bale bale. Hatin Zaxo, Zaxo binê pirê cîba Hacî Qadir hebû meşhur. Meşhur cîbekê bû wan dera. Me siwar kirin anîn ber çem, şev pêşmerge me anî nîvê çem. Bale. Ve îdî ev hudûdê Tirkiya ew ke yani li vir tehlike ye. Me birin anne gundê kî Mamosta ew ew pêşmergeyê Doktor Şivan zor bû. Em nizanin welat çi has bû. Wê de ne hew qas yani bu çend hebekî nobet digirtin îşê qerargahê dikirin. Yani feqet hevalbendê me zehf bû. Yani ewî got 12,000. Yani pêş ewkê me pêşmergê me ê ku rabe şer bike. Ey wisa bas kir. Piştre min bihîst ku sê dewleta têkilî wî hebûne. Yani Sûrî re, Yunanistan, Qibris. Mamosta ew têkelî çawa çêbûne? Çûye Bexdayê. Bale, li Bexdayê. Berê. Bura ew kiriye. Ku ev alîkarî bikin. Ji wî jî bir şey ecelet kir. Sûrî digot zû ew bikin yani rabin. Yani ew tiştê ku PKK me dikir. Lê tabii ev ne kontrola dewletê bûn yani. Mamosta hûn bilên partî û Serok Barzanî wa dizanîbû ku ew diçête Bexda û yanî elaqa. Ez nizanim. Ez wan nizanim. Bale. Qet wan tişta nizanim tenê بەس مامۆستا کەواتە ئەوەی تۆ دبێژی کەواتە کەدەپەی باشوور دکتۆر شوان کوشتیە. محکمه kirine. Bale. Yani birin Doktor Şivan Dervişê Sado. Bale. Mehmet Ali Dinler, Şerafettin Elçi û çend hebekî ji Qedepa Bakur çûne wir. Ji wan re gotin Doktor Şivan û nekujin em ê hesab bi wan pirsin. Em ê bêjin ku we daye kuştin ya Seîd. Yani mecbur kirin wan. Ev çûn mehkemê de ew beşdar bû. Înca باشە مامۆستا هەڵوێست هەڵوێستی پارتی و سەرۆک بارزانی وا چاوا بوو ینی بەیانی فەرمی دەرکردن چ کردن ینی لەسەروی چی گوتن؟ هەر قیادەی موقت هێژ بەڵ ئارشیڤام ڕەسمی دیتنێکە هێژی کەسی ڕاستیاوی نەگوتی هەر کەس گۆری خۆ تشێک بێژە ڕاستیاوی نابێژە یعنی چی من بیست ez bawer dikim Berzanê mezin dij be çimkî ez wextê hatime Batmanê hevalê wir nizane ez hevalê Doktor Şivan im. Dervêşê Sadowan xeber çeynin dibêjin îmza berhev kin bêjin ku em Seîd Şerafetî şey Doktor Şivan dixwazin bê kuştin. İmza berhev kin. Bale bale. Gotin ji min re tu nivîsek binivîsîne ku çime bê kuştin. Em ê jî imza bikin. Em gotê kî imza bike goya ew rehet em bavê imza. Yani bi sextekarî bi hezara imza li Ewropa li her çarçe pêş Kurdistanê dane hev danîn be Serok Berzanî. Bale. Gotin yani gelê ku dixwaze ku ev bêne kuştin. Yani gelek tişt çêbûn zifirê. Mesela bir hevalekî êsisiya jî hatibû kuştin. Piştî Ev Latif Şene ew kê Savaş dibêj Pismamê Faîq Savaş. Ew jî hatibû pirsa wan kiribû wî jî kuştin. Îca li wir dibêjin ew Ömer Çetîn wî kuştiye. Çiye kuştiye? Yani na na Ömer Çetîn hevalê doktor bû. Bale bale. Ew ya Faîq Savaş kuştiye. Piştî tê dibên tê tu herî înfaz bikî. Bale bale. Îca rabûn xistina spê brûsk. Tabii ki brûsk binêvî tune bû. Ez jî zaf aciz bûm. Vicdana min yani êşiya. Ji ber ku heyetekî ji Kurdistanê çû ew kê Ömer Çetîn kurê axekî bû. Bale. Gotin ku eger Ömer tişek pê be me hesab pirs kir. Ji Qedepa Bakur. Ya wî anî çünkü brûsk serbest bû. Yani Mamosta bi kuştinî Doktor Şiwan û Seîd Alçî ew tevger tawa bû? Vê çi belê. Em elçî hê hemdê xwe vena qedefe hê jî çiqas çiqas zeîf dibe hema vîre tune ye. Ê doktor Şivan jî bela bû piştî wî Dede Qader serî ava bû ew Ömer Çetîn ku wî serbest berdan ewî rabû partî ava kir bi navê ewî partiya karker ava kir. Xwe eşkere nekirin pkk rabû wî navê stand. Înca Dede Qader ew kewanê xortane bû. Komedanê xorta bû. Dê ev hebû. Radyoya Amerîka, Dengê Amerîka, meha Gulanê de got ku çend milyon Kurd li Bakur haziriya serhildanê dikin. Piştî wî jî operasyonên wê çêbûn ca çi eleqa wê heye hêtir ez zanim. Feqet Şivan ji min re got, got Berzanî ji min re gotiye binê heftê heftiya de em li hev hatine heta heftê çara ew ew periyodîk ew întibaq heye. Gerek ez tu perçeyê serhildan çênebin. Ku çêbin em ê bikevine zorê em nikarin Tirka Ereba û Ecema. Ji bo wî her kes bêdeng be. Piştî ku ka em çi dikin, me çi bi dest xist, wî çaxê em çi ji me bê em ê alîkariyê we bikin. Yanî vî vî sozê daye. Em got ew Tirka yanî peymanê wan çi ye? Mala Hemdî dihata Tirkiyê diçû. Dibê ji Tirka re gotine ku hûn zor û zor zor nedine Kurda, heqaret nekin, zulm nekin. Em jî nabin alîkar ji bo serhildanekî ku çêbe. Em şivan vî ji min re got yanî. Ji ber ku hefteyê carekê me hev jî ew fikir tahtiyê me dikire. Her ca babetekî vücud bû. Yani şaşî li her du ciya jî heye. Tiştê muhîm ez birayê xwe re bêjim. Yani partî zamû ku şivan û Seîd êdî dijminê hev in. Çimkî şivan 29 Hezîranê 1970 li Enqere partî ava kir. Resmî. Ji xwe piştî wî dî kek Şerafetî ew kê Şerafetî jî kek Seîd hemî zaf aciz bûn. Yani dî bû neyartî. Wî çaxê Reşo Zîla û Mala Nurullah yani ku navê Ronî bû û ew ji partiyê veqetiya. Li KDP. Belê ew kontenjanê min tabii ji bîr ket bêjim destpêkê de Rahmetiyê Seîd û Doktor Şivan bi hev bi hesab dijîne hev. Weka her du jî şibhet kije. Mesela Doktor Çeko Soro êwî ne kontenjanê yî ne. Reşo Nurullah kontenjanê Rahmetiyê Seîd e. Pişt re ev kê Brûs tê kontenjanê Doktor Şivan e, Faîq Savaş tê ê Seîd ev kê Seîd Elçî. Yani ew kesê datin yek ji wî yek ji wî. Yani piştî ku Doktor partî ave kir Faîq jî çû tev çû. Yani ew ê taraftarê rahmetiyê Seîd Elçî yek jî nema. İnca yani çawa bêjim partî leqê Zaxo yani Osman Gazi Osman Gazi û İsê Swar ku şivan re zêde zêde dost bûn em çûne malê wan ew dikirin. Çawa Seîd teslîm dikin. Bale. Ed wî de işte serên tek lê hebe. Çawa bêjim muhafaza pêşmergera jê. Yan jî Seîd bi dilê xwe çû ya bi zorî birin. Ew jî muameleyê ji min re. Çimkî ez bawer nekim Seîd bi dilê xwe were ba Doktor Şivan çimkî zêde zêde dijmintiye bû. Û Şivan yani ji wan re gotibû kî hat bişêne ba min. Kesî neşêne Bîlala. Ji Îsê Siwar re Qadî Osman re. Ji bo wî kî dihat çend ba me. Me jî wan li xwarê ew mamelekê bû me wan îfade dikir. Ka kîne çi ne hêj me bire qerar. Kewata ew dîrok ta niha jî tarî ye piçêkî. Tarî ez bim. Tarî ya mesela bêjim partî li goriya xwe ew qiyadê muwaqet dinivîsîne serê min neket. Min xwend yani. Çünkü navê jiya me. İnca yekî weka min rastî vêje mala îkra dibe. Dede Qadir goriya xwe tişta dibêje na efendim ewan kuştiye dirawe dikin. Partî ne kuştiye. Ama hinekî yani nava partiyê de bêjim malum mît her roj partiyê nava date diçû dat sebata Tirka. Kewate destî wa jî heye Tirka jî heye. Texmîn dikim. To texmîn dikî ke destî Tirka heye. Mümkün nîne ku tune be. Çünkü gelek aciz bûn yani tirsiya bûn ku hareketekî bi rêk û pêk geş dibe tê mezin dibe. Dî çi awê çünkü hedûd zaf tevî vê heviye bû. Yani istihbaratê her devletê hebû. Mossad hebû, İranê hebû, Suudi Arabistan hebû, İslamcı hebû, partî her reng tê de hebû. Yani şey tekli hebû. Hayf yani ev ez gelek êşem çünkü yekê ka doktor yani wisa zekî û bi bîr û bawer ku jin û zavê xwe hişt û hemî serveta xwe hişt hat çiya ew kê gelek û yekê ka rehmetî Seîd ku hemî heyata xwe ji wê Kurdistan da heta îmana xwe milletçî Kurd bû. Çawa hev rabin wan bîne hev. Bes mamosta Doktor Şiwan milliyetçî bû ya xwe komünîst bû? Çep bû. Bawer ewilê komünîst bû. Divê paşiyê çepçûkî ji mala wan 58 kes hatiye kuştin di qetlama Dêrsimê de. Bale. Û ji xwe piçûkaya xwe jî gotiye ez ê heyfa wan bistînim. Yani ew ew kavî yani vega Kurd weka ew nû berî bikî min nîşan te da. Dibêje ez çûme Kerkûkê her kes xwe komünîst nîşan da ber ku Serok Barzanî li Rûsya maye. Ma jî nîşan da lê dibê fetkirin rismê Barzanî cebka teva de hemî nasyonalîst in. Yani Kurd nikare be komünîst. Heta dawa wan netewî hel nebe ne mümkün e yani. Bi devkî kare bibe ama mejiyê xwe ne. Baş e mamosta ge başî merhaleyekî tir bikîn. Kak Mehmûd Baksî birayê te ewiş kesekî naskirî hem li Swîd be taybetî. Çima ew welat terk kir salî heftê? Heftê hefta yek hat hat Almanya û duayê hate Swîd. Yani ew legel kîjan hereket bû? Mehmûd însanekî aksiyonê bû yani zê xwe dika bisekine. Zaf hereket bû. Piştî ku çû eskeriyê li wir teqa pela teqa pêr têr danûstandî çêbû hat çep bû. Ji eskeriyê hat hat bû çep. Yani meyla wî ser çepê Tirkan teqa pê bû. Lê hat ewkê çeqê yani çepê Tirka wisa ji hev neqetiya bû net yani Partiya Karkerê Tirka û teqa pê wan nava hev de bûn. Weka koalîsyonek çêkiribûn. Hate Batmanê, Batmanê kete ewk ew petrol şirketa petrol. Şerike Ji xwe berî tê dabû hat îşê xwe dom kir. Li wir jî Batman rojava Batmanê hebû. Li wir dinivîsanda. Û jê ewk wişa şirket ketibû destê İslamciya birayê Turgut Uzal, Turgut Uzal. Dijê wan nivîsand û ew kir wê ew partî li Batmanê ava bû Partiya Karkerê Tirkiye ew bû serokê wî bû aktîf endamê wan bû wî ji kar avêtin ji petrolê û ew îstixbarat wan êdî ew zor danê ew dikirin yani deşifre bû kete binçav bêje Bawerî Mişaxê Mezra Botan jî derxistibû kitêba xwe. Ez ne şaş bim ji wî ceza xwar du kitêbî ewil derketin. Yek Şadî Alqî Zavlesî ewil Mezopotamya bû. Ez ji wir ceza meza ji xwe tiştekî bû û hate ewk hate Îstenbolê. Li wir Sendîka Karkerê Tirkiye Dîsk dibêjê re ew jî ê teqapê wan ew bû ê Partiya Karker bû Karkerê Tirkiye. Li wir Îstenbolê li wir kar dikir ez çûm ziyaretiya wî carekê 380 de. Du sal jî li wir ma piştî ku ji kitêbekî 15 sal çewsa ceza xwar û îlegal teqapelî alîkarî kir hate Almanya. Bi Almanya ew teqapelî tu behsa Kurd Kurdistan nakin. Tu tu bêjî Kurdistan aciz bin. Mahmud Ruhî de Kurd e çiqa bêjî çepim jî. Çiqa ji wan çi dibê dibê ji wan rê çêkin, kanî çêkin, xezaxane çêkin, çi çêkin lê Kurdîtî tune. Tu Mahmud rabû terk kir hate vir. Wextê hate vir ew sal satra dî ji min re mektûb şand got ez vêga te fêm dikim ez hatime xeta te. Yani rexina xwe girt. Heta xeta tê wê. Û li vir jî bizanebûn yani mirov bi her awê ji wê Kurd û Kurdistanê xizmet kir û bi civata sivêt pirsa Kurdî danas kir. Yani televizyona de, rojnama de, hemî tiştê. Mamosta li salî li salî 71 ta 75 بە تایبەتی ئەو مەرحەلەیە 74 شەڕ چێ دەبێت لە باشووری کوردستان. کاک مەحموو هیچ مەسەلەن پڕوپاگەندە بۆ شۆڕش کرد یا دژی شۆڕشی ئەیلول و بارزانی بوو؟ نە پشتێک و تێک چوو. پشتی کە تێک چوو. یان دەستپێکی لە دائیم ئەو مەیلاوی سەر یەکێتی بوو تەڵەبانی ئەو بەر عومەر شێخ موسڵمان هەڤاڵ بوو ئەوان تەسیر لێ کرد بوو ئەو کێش پارتی ژی دەرە کەسی وانتنە یان دوارێ لۆبی دیپلۆماسیە دە پارتی سفر جارێک کێک مەسوود بۆ ئەف چییە چمە وها دبێ و تشێنن پشترە دەرجوە بەڕدە چکن تێن ئەم بۆرس دنەوان تش دنەوە دچن دەرجمە بەڕدن تەبی نزانم پرۆبلەما پارتی ڤێگای حالی حاضر چی تنه يعني لۆبی ئەوان چێکی وان تنه يعني من و زاوی خۆ me hakimiyeta yekîtî li vir şikestandiye. Piştî ku Kurdo Cewher Namix re parlamento de interview kir û got ku yekîtî milîter kum kiriye, wî çaxê li vir ket. Heta wî çaxê Sosyal Demokrat bi her awayî alîkariya yekîtî dikirin û digotin KDP eşîr e, paşverû e, wiha ye. Belê. Bes kak Mehmûd lêre yanî li. زوو لە زوودا ئەو دەرکەت لە ناو ڕاگەیاندن و میدیای سویدی. یعنی هۆکاری وی چی بوو؟ یعنی ئەو هەر aktivitet ی وی بوو کە یعنی ئەو قاز ناسکری بوو هەر لە سەرەتا. نەسەرەتا خۆدا قبول کردن جەسوور بوو نووسان و دانوساندن بە ڕۆژنامەوانەوە کرد تشتارە کرد خۆدا قبول کرد و کە لۆبیەکی کرد پێش کرد. بەڵێ ئەی مامۆستا لە ساڵی بڵێین لە دوای ئەو مەسەلەی دکتۆر شوانەوە تا 75 و 76 هیچ تەڤگەرێکی تری کوردی هەبوو؟ تەڤگەری کوردی چێ بوون لە باکوور؟ ینی بەری 75 بەری ساڵی 75 ئەرێ شۆ پشتی وی شتە سۆسیالیست پارتی یەکێ مەڵبڕقای چێ بوو ئەو دەدەقەدە عومەر چەتین چێ بوو کاواجی چێ بوون یعنی کورد پەرامپەرچە بوون چەند کچێ بوو یعنی پارتی هاتن ئاواکردن و ئاکتیڤ بوون جوێسە دەدەقەتە زاف هێز بوو یعنی دیاربەکر وان درا هەمی چ دەستی وی دەبوون ئونیڤەرسیتە هەمی تشت تەڵەبە تە دۆرای بوون ریاضەتی ژی زێت نەبا ئەنتەلێکتوئەل و بروقاسیە کوردا خورد بوو حتا ئەو کە ڕئیستیا دیاربەکر ستاند مێدیزانە بوو ڕئیستیا ئاغری ئاگری بدرێ روژی ستاند گەلێکی بەهێز بوو یعنی وەتێ پۆستانە 45 هزار ئینسان مەشاندن دیاربەکر. مامۆستا گەر پرسیارێکی تریش لەسەر ئاریکاری کوردی باکوور بۆ شۆڕش بۆ شۆڕشی ئەیلول چێ بوو هیچ؟ ئەز بەنی دەستپێکێ بە یعنی کوردا چی دەستێوان هاتیە ئاریکاری شۆڕشە کوردستانی کردن ji ber ku کوردێ باکوور نابێژە کوردێ باشوور و باکوور و ڕۆژاوا بێ کورد کوردستان سەرێ بەدە ئەو توجا تێ ناتێ بیرا بن ji wê ئەزانم ku insana bi pişta xwe ji wan re xwarin tişt dibir çi lazim bîye yani hem fiîlî çûne şer kirine çê ku ezanim Hekarî bêpaşî bûne profesyonel 15 roj pêşmergî dikirin 15 roj datine malê şerê çiyayê Metîna şêş û sêşa bi xwe dibêjin ku yani alîkariya Kurdê Bakur em serketin û qiyadê muwaqet dîsa bi xêra Kurdê Bakur hatiye ava kir hemî eşîre alîkarî kiriye yani ew bêjim ew kêde şerê 78 jî. کاک لوتفی ساڵی 75 ئەو مەسەلەی نەکسەی شۆڕشی ئەیلول لە باشووری کوردستان ئەو بە چ ئاوایی لەسەر مەسەلەن باکووری کوردستان تەسیر کرد کاریگەری هەبوو؟ ینی کوردین باکوور بە چ ئاوایی لە نەکسە دەنۆڕین؟ کوردێ نۆرمال خەڵق پڕ ئێشیە یان شین گرین بوو یعنی ئەز بخۆم من تو ئەزێ خۆ بکوژم یعنی من کار متحمل بکرم یعنی سürprizekî mezin çêbû ji me re lê partiyên Kurda ku çaxê hinek ava bûbûn ev ê çep ew dij bûn yani aleyhê şoreşê Berzanî de tiştên nexweş digotin Amerîka de işte yekîtî kiriye mirovê emperyalîstan işte ew ê emperyalîzê kar bike û ser nakeve yani gelek nexweş hemî ba min hene di arşîva min de tevê yani maalesef nexweş xeber da. ئەی خەباتی وە دۆم کرد ینی پشتی 75 هون چ کرد مەسەلەن پشتی 75 پارتی دیموکراتی کوردستانی سووریە ببوورە تورکیا یعنی ئەو چ کار کرد چی کرد؟ پشتی دکتۆر شوان حرکەتا وی ez pasîf bûm. Yani ez wisa aciz bûm. Yani min dünya min hate xwarê. Min nikarim qebûl bikira. Yani insanê her du insanê hewqa ji hez bikim, viya wê herim. Tam ez piçkekî baş dibûm şoreş têk çû. Ji bo wî jî hefteyek hetanî 78 yani ez pasîf bûm. Yani hevalê min hebûm, edgeriya me hev didîta ji bo ku tiştekî ave be ew dikirin lê min fiîlî cî negirt. Çiqa teklîf jî hatin ji min re min ciyê xwe negirt. Hetanî 78 hevalê xwe qêre ew kirin me bavre kar kir. کەواتە مەسەلەی کۆک چییە؟ یعنی ئەو تەڤگەرێن شۆڕشگێڕی کوردستان ناوی بوو. یعنی ئەو چما چێ بوو؟ هون جودا بوون لە پارتی دیموکراتی کوردستانی تورکیا یاخود بەسەری فەرعێ بوون لەوە چەوە بوو؟ کۆنگرە هەفتێ هەفتا دە بەڵێ. ئەو خۆرد بەش گروپێک خۆرد کۆنگرە دە پارتی ji ew kê standır vanê berê. بەڵێ. ڕێبەبەری بەلێ پارتی. بەڵێ. و ڕۆحێکی نوو گوتن ما ئان ببینی وەرن. پێشتر هینێکی ji derve çepê Tirka eslê wan Kurd an neva partiyê çimkî neva partiyê de kesê binisanda û teorî zanbiye kêm bûn. بەڵێ. Ji wê ku ew qelema xurt bû an nehatin. Tabii ew qelem mala me xira kir. Yani ne kurê partiyê bûn. Yani partî birine cîkî dî. Bes çima navê xwe gorîn yanî ne ku gorandina. Yani ku navê teşkilata xorta bû. Bale. Piştre ku partî carekî dî ev ê ji partiyê ew bûn îxrac bûn û ew kirin ewan partî ji nû ve ava kir. Şaşiyê me dîtin. Înca ewan gotin ku ev komünîst in tiştekî din in rabûn ew kir. Partî ji nû ve xistin destê xwe û birêve birin. Ji wî yanî em man man bê ew bê nav yanî. Amancî we çi bû mamosta? Amancî kok çi bû? Ez benî yanî em tiştê zanim em Kurdistanî bû û xelk jî gelek me hez dikir. Lê piştî ew însanê ji derve hatin min eynî pirs pirs kir Diyarbekir. Min got em çi ne got em ne tiştekê jî. Çawa me tiştekê got em ne tiştekê em dixwazin em bine tiştekê. Yani em bine komünîst. Sala ez ê bêm. Heşî xwe ji wî yani min ew kir bidî ku tu yani armanca xwe derketiye. Û min ji wan re got jî got binê deşîfre bûme mimkun be ciyekî dî ez bixebitim. Gotin tu eleqa te nîne. Min got baş e. Bila hûn zanibin ku ez weka malbat ji rêxistinekî bi quwettir im ez karim derkevim derve. Min bi îmkanê xwe derxist ez mecbûr derketim. Hem dewlet zor dide min û ev jî min naparêzin. Yani ew şaşiyê wan gelek çêbûn û rabûn di xebatê de jî dijê Berzanî zaf xirab nivîsandin û hinek Mesûdê wan jî li vir dewr de gotinê nexweş heqê Berzanî û partiyê de gotin. Ji wî jî ez gelek aciz bûm, ez rabûm çûm Mistefa min dî min got ez îstifa dikim. Çi min got her mesele min xebat jî nîşanî wî da. Got ew ew ê ew kirine em em ê îfada wan bikin, wan ceza bikin. Em hêvîdar in ku tu carê din gel me bî çimkî tecrûbê te hene, tiştê te hene. Belê nexweş yani nexweş kir. Mamosta paralel لەگەڵ ئەوەی مەسەلەن ئەو کوردی خەڵکی تر هەبوون کە لە ناو پارتی تورکەکانیشیانە ئەوانە دەوریان چی بوو کەسایەتی و شخصیت هەبوون لە ناو پارتە کوردیەکانە کە مەسەلەن کورد بپارێزن ئەندام پەرلەمان وانەی کە هەبوون ینی ئەگەرم بە ناویش بکەین ینی کاک شەرافەدین ئاڵچی خەڵکی دی وا ئەوانە شەرافەدین ئاڵچی کەی بوو ئەو ئەو سەربەخۆ یش 49 کەسا بوو بەڵێ هیندارێ بەس ئەو نەبوو بە ئەندامی پەرلەمانی تورکیە بوو سەربەخۆ بوو پشتی وی یان سەربەخۆ یاش عەدالەت پارتی باش بیرم نایە ئیستیفا کردن 11 کەس ئەجێ ترە حکومەت دانین لەور بوو وەزیر وەزیری ئاوادانی و جارێکە بینە دیرۆکا جمهوریەتا تورکیە دە وەزیرێکی دبێژە تورکیە کورد هەنە ئەژی کوردم ئەم گۆتنە شافتنە چێ تاریخیە li ser vî gotinê ew kê derba heştiya de du sal û çar me ceza xwar heftê de bû. Ew ewkî dî jî kî hebûn? Ew malbatî malî kak Ehmed Turk wan ew yanî Belê. Ew jî bûne endam parlemanê Ziya Kincî û Belê belê Ziya Tarık Tarık ew 65 bû. Belê. Ji bo hetanî heftiya. Yani ewane digotin em Kurdîn û yanî Belê belê. Kurdiyatî xwe diparast. Tarık Kurd bû û hemî nexweşê xwe de jî Kurdî peyivî Kurdiya wî zor quwet bû. Yani feqet digotin ku yani çi ancak sosyalistek partiyek çêbe were îqtidarê wî çaxê işte herkes mafê xwe distîne. Ew dîtina çepê Tirka diparastin lê weka Kurd xwe qebûl dikirin. Belê. Mamoste salî 1978 hûn dibêjin ke em hîzbekî zor bi quwet û bihêz û alîgirî بەڵام ئێوە زێدە یعنی حرەکەتێکی گوندی بوون دبێژن ئەون حرەکەتی گوندیا بوون چما وا دبێژن؟ ڕاستە ji ber ku em ji qedepê dihatin qedepê jî gunda mabû ew rast em qebûl dikin yani rastî jî gundî bû çim got ji derve hineka anîn hatin ji bo qelema ew mala me xira kirin gotin me bikin marksîst çi bingehê me tune bû ji xwe gundê me ne nabin marksîst yani ئەی چێبوونی پارتی کرێکارانی کوردستان پەکەکە یعنی کە پەکەکە چێ دبێ ئەو حیزبی دن هەموو پاش بە دەچن چما بۆچی؟ PKK êrişî hemî siyaseta kir. Partiyek nemaye ku nekuşt. Û dewlet jî dengê xwe nedikir. Xelk dît ku ev quwetin û sîlah û tişt û niyaba rojê. Hûn jî çek û sîlahî we hebû. Ama nebû şey serbest bû ya wê na. Yani ew serbest bû. Nava rojê de hatin sîlahê xwe mirov dikuştin kesî wan nedigirtin. Yani vê tiştekî devlet weka teşfîq kir ku Kurd xwe xwe hev bikujin ew bikin. Ev jî hatine lêskê yan jî zanebûn kirin em nizanim. Sîlah ya muhîm e. Sîlah wextê derkeve ortê xelkê Kurd pey sîlah diçe. Yani 84 hadîsa wî PKK bi hemî Kurdistanê da naskirin û bihêz kir yani. Bez mamosta bo dîrok cara ewlî PKK hêrişî kok kir ya kok hêrişî PKK kir? Tu car me êrişê tu kesî nekiriye. Ewan êriş kir. Li heta Ceylan Pinar êriş kirin, li Midyatê êriş kirin. Bes hûn jî zêde li wan kuştine yanî kokîş zor li endamî PKK kuştine. Mixabin nexweşî û şerê nav xwe xwe. Hinek dibêjin heta 400-500 kes hatiye kuştin. Tiştekî nexweş bû. Ez xwe dij derketim yani. Protesto kirim. Ji ber ku wî şexê ku ku Sosyalîst Partî û DDKD yekîtiyek çêkirin. Bala. Ew PKK ji wê aciz bû. Dewlet jî aciz bû. Çimkî bihêz dibû. Ew hücum kir, hücumê me kir. Bes ew ew anî dom nekir zêde yanî piştî helweşiya ew anî ew anî wa. Vê ez benî dewlet lêviya vî prosesê bû. Piştê ku me hev kuşt em tev jî tabî zeîf bûn û neyartî çêbû. Hêja darba eskerî kirin. Bale. Ez ji te re bêjim. Ewlî tirsiyane. Mesela me reşêne mitîngek kir bi hezara însan hatin. Bi keleşkov, bi tişt. 79. Wextê ez min girtin ji min pirs dikin got tew organîze kiriye. Min got ez mamoste me her roj min îmza kiriye. Ez haya min jê tune. Yani ew dewlet zaf tirsan. Mamosta eger em li ser پشتی 75 لە باشووری کوردستان یەکێتی نیشتیمانی کوردستان چێ دبێ قیادەی موەقەت جارێکی تر خۆ ڕێدخا هون کوردی باکوور چەوا ینی هاریکاری وا کرد ئێوە بوونە دوو دوو ئالی وانە؟ بەلێ لە قەدەوان ئەو سۆسیالیست پارتی ئالیکاریە یەکێتی دکرد ئێمە قەدەپە قوق ئەم ئالیکاری قیادە موقت بوو هەر ئاوێ چی پێویستی هەبوو مەکرد و حتا دەستپێکی نامک جەوهەر و کەریم سینجاری و ڕەحمەتی ئازاد هەبوو گروپێکی وان هاتن گەڕیان و ji wê لە باکوور گەڕیان؟ بەلێ لە باکوور گەڕیان پشتگیریا وان و خەبات ئەی لور یعنی خەباتکردن ئەم ji wê ku bê alîkarî ji wan were were her kes bû alîkar ê ku wan nas dikir û têkilê wan hebû ew bi xwe ji min re bas kirin got yani me xêra wan em carekî dî me şoreş darxist. ئەی مامۆستا لەسەر مەسەلەی شەڕی هەکاری تۆ چ دبێژی لە دبێژی پڕ بەڵگە هەنە لە جەمتە لەسەر ئەو شەڕ ئەو شەڕ بۆچی چێ بوو ینی بەڵگەی تە چییە ینی دکاری بەحس بکەی پەڕێکی ڕەشە دیرۆکێکی ڕەشە تاریخە مەدە تشێکی نەخۆش بوو چونکی 600 700 ئینسان وەرێ کوشتن بەڵێ هەمژی حەملی ئینسانێ بچێک گشتی بوویش خوەندە و ئەو قادر بوویان بەڵێ تەبی نەیاری مە هەرتم نامەدە ئاژانێ وان تشتێ وان هەیە ئەگەر ئالیکاریە مەژی بکەن شەرت دکەن بێ شەرت ئالیکاری ناکەن یعنی ئیران ئالیکاریە کوردستان عراقی کرد تەدی چ کرد ئیسرائیل وسا تشتێ داخوازم هەرە سەری یامە لە عەردێ دێرن بەڵێ سووری یعنی ئالیکاریە مام جەلال کرد و قوت خۆ تشتێ خۆتە لور ئانی و ئەجێوی ترە ژیانی مەکتوبی وان هەیە و کێوان هەیە چییە یعنی مەکتوبی مام جەلال ئاوەر بۆ بەڵێ بەلێ بەلێ یعنی حکومەتە حکومەتە تورکیە پێ زانبوو یعنی ئیزن دا بۆ کە دەرباز بن حتا وەتێ کوت تقومە ئەف تشت کوشتن چێت بە پرۆتستۆ دکریا دەربێن و چمە تەبدیل نەستانیا مەنە فاراست دوێ دەرێ مامێ جەلال مەکتوبا خۆ پێشیا کو ئەف شەڕ قومە. Xeber dişêne ji hevalê Dede Xaliya re. Dibêje ku yanî em ê werin em ê herin qiyade muwaqet ji Behdînan derxin. Bes mamosta ew dibêjin ke em bo çek çûyîn, em çûyîn li Sûriye çek bênin. Naxêr dihatin diçûn. Bale. Ne ku hatin erin bînin. Tiştê ez zanim. Bi çek bûn çimkî. Ne bê çek bûn. Hîç belge heye ke ew namin nivîsandibin bo Dede Qete ke ew dixwazin meselen qiyadeyê muweqet li holê rakin? İşte di xebatê de xebatê jimar sisê taybetî jimar taybetî li 78 belav bûye. Kewate mamosta ger em basî basî wî şerî bikên dîsa. Dibêjin zêde û eşîr û meselen axa û eşîr û لەسەر سنوور دەوری وا پڕ خراپ بوو یانی لە کوشتنی ئەو هەواڵێن یەکێتی ئەو ڕاستە ینی تەولی بوونە شەش ئەو عەشیرە و دەرکرد چونکی یەکیتی باش باکوور نەدا تەحسکردن یعنی ji berê ve wextê 66 şabe çend ew kakirine حدود hemî qedefe bû. Û dijê yekîtî bû. Propaganda jî kirin ku ev hatine her qiyadê ma qet bikujin ew bikin. Xal hat Galyanê rabû piya mixabin ew tiştê nexweş jî qewimî. Tabii yani me dixwest ku dîl bigirtana zindan bikiran yani kuştin çênebû. Heta îro jî waye em nikarin vê hesabê bidin. Mesela heştê ku ez hatim hê hefteyekî min qediya meşek çêbû. Kek Namik Cewher û hevalê xwe ku ji Samî Rehman veqetiya bûn hatibûn. Reşo Zîlan li balê bûn çimkî Reşo Zîlan hevalê me siyasî bû jî. Hatin dikevin meşê Kurdê Elî Eskerî qîrîn kir got qatilê bavê min nikare bê wê derê. Min jê re got hedê xwe dan be rûnê van tişta min jûr be ew neke neyne ziman. Û li vir hadise dernexe ew ê werin tu çi jî bikî bikî tu derkeve here. Yani ewa nexweş bû yani. زۆر جار مخابن یعنی ئەم باسی شەڕی کورد و کورد و ئەوە ناکەین بەڵام و بەشێکە لە دیرۆکی مە دەوڵەتی تورکی یعنی ڕۆڵی چەوا بینیوە لە مەسلەی شەڕ بە تایبەتی لە باکوور لە بینی ئێوە و پەکەکە و پەکەکە و کاوە و یعنی ئەو تەڤگەرانی کە هەبوون ئەو کاتە خۆ تەنێ کۆک و پەکەکە شەڕ نەکردیەوە نییە؟ وەختم بریار دا ez ê derkevim min vî got. Min got neyar hakimê me ye. Yani kontrola me, kontrol dike. Destê kî cêvkakî de nekivşe. Kî welatparêz e, kî îstixbarat e nekivşe. Min vî dît çavê xwe. Yani mixabin devlet çawa dixwest min wisa dikir. بەڵێ. کەواتە مامۆستا تۆ لە بەروی تۆ بڕیار داکە بەری بە یەک یەک شۆ بن چاپ دەبوو کۆنترۆڵم داوتە سەر ماڵا من ئەو یانی ژیانش من نەمابوو 24 ساعت بن چاپ دەبووم یانی ئەو کە تەقسیە پۆلیس بە ئەشکرە من تاقیب کرد یانی یا یەک کوشتانە یان گەرەکە بڕۆ کایدی دۆسیا سەر من هەبوو محکمە یانی کەتام زیندانش بە ئەچۆی بووم یعنی هەر دەکردم باشە مامۆستا دەبێژن نازانم یانی لە هەندێک دیکۆمنت و شت باسی وی دەکەن کە ئەو دەربەی عەسکەری ساڵی 80 لەبەر وی بوو کە حەرەکەی کوردی پێشکەتبوو ڕاستە؟ Vê Kenan Evren bi xwe dibêje. Peyva dibêje sebebê herî girîng sebebê ew hereket hebû. Mamosta qebûl dike yani ew kê babin hene bergî. Yani ew bi xwe dibêjin ke meseleyê Kurd. Belê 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 yekemîn sebebê herî girîng mesele Kurd e dibêjin. مامۆستا ئەو پارتیەوە بڵێن تۆ بۆ خۆ دێیتە ئەوروپا بەڵام بەشێک لە پارتی دەچنە سووریا چما هون لە سووریا نەمان ینی ینی ئەو هەواڵێەوە لە سووریا نەمان بڕیار نەستاندن کە لە وڵات بمێنن شەڕی چەکداری بکەن یعنی بەرێوە حازریشی دەکرد بۆ شەڕی چەکداری بەڵام پشتی وی هەموو هاتنە ئەوروپا سەدەمی وی چی بوو؟ من پرس کرد دەبێژن کو دەولەتە سووری گوتیە گەرەکە ون شەڕ بکەن ترکارە شەڕی چەکداری بکەن بن کۆنترۆڵ ئەوان یعنی بۆیەوە اینجا ئەوان وی شەرتێ قبول نەکردنە کو نەکنە گوتێک ئەون دەرکەبن ژێر وان مەجبور کردنە دەرکردنە هاتنە ئەو پەکیکەوی شەرتێ قبول کرد تابی عەبدوڵا ئۆجالان بە خۆشی دخواست دەرکەبێ چونکی ژناوی هاتبوو سەر ناوی وی مراجعات کردبوو ئەو بەلگەژی حەمید با من هەنە لێ. Interpol wan nehiştin yani derneket. Dûr 84 de tedî şer kirin. Lê tiştekî enteresan em civiyan hevalê me li vir rêxistina me hebû. Yani salî 80? Belê belê. Komela me hebû. Belê. Me pere ji berev kir. Me got em ê hinek hevala bişênine Eruhê. Eruh merkezê ciyê me bû, ciyê ku PKK sîleh teqand. Belê. Sîlehê me veşartî bû. Çimkî îşaretê nerazîbûna xelkê dihate xuyan roja ma dera de me got yanî şer çêbûye ku em herin mucadekê sîlehê teqînin. Lê bila tu kes pê nizane nava hev de biciviya. Lê hevalê me rabû belavok bela kirin got em çine welat şer. Piştê 15 roj 20 roj PKK teqand. Ez wî şahid bêjim. Yani eger PKK nekirdiba hûn dikir? Belê yani ew qerarê me wisa bû. Maalesef çênebû. Yek jî 86 a carekî dî. Ji xwe qoqem perçe bûn. Ew perçeyê ku ev wan re bûm me qerar stand ku em herine başûr û li wê derê jî haziriya şerê çekdarî bikin. Du hevalên me yek neviyê Şêx Seîd bû, yek neviyê mala Elî Yûnis bû. Malê nas kiribû. Li Recan bûn, ku bû çavê partiyê? Li Rajan, bale. Rajan. Bale. A li wir bûn û partiya têkilî wan xweş bû. Dê ew têr çapa wan têr nekir. Nebine serê. Wî çaxê PKK gelek rewşekê xirab de bû. Yani Mahsûm şehîd bûbû, diğer ew kê mezin xwar bû yani der mezin xwar bû ji ber ku 84 a dest pê kir û ketin çiya hêj tecrübeyê wan tune bû zaf şehîd dan. Yani rewşa wan ne baş bû çaxê. Yani şert müsait bû ku me çekî bikira. Bale, bes mamosta ew dibêjin ke li zîndanîş yanî li zîndanê Diyarbekir yanî ew fîdakarî kirine yanî ewaniş ewaniş tesîrî wî hebûne. Zor tesîrê mezin kir. Çünkü bawer bûn ew xort. Yani wisa bawer bûn weka bawerim eshabiyê pêxember jî xwe xwe ne bawer bûn. Û tirs ji hatine bû. Hemî ew xwe dişewitandin bi hetê qet yani tiştekî enteresan yani ber ku yani bi salaya em hatine perçiqandin û zulm zordarî ser me heye êdî ew daye mejiyê Kurda yani êdî nikar bitehemül kirana. Mamosta du du ڕووداوی گرنگ یعنی پەیوەندی بە ماڵباتیەوە هەیە. یەک مەسەلەی کاوە کە لەوێ خوشکێکی تۆ دێتە کوشتن لە سووریا ئەو مەسەلە چەوا بوو چۆن چێ بوو یعنی پشتێ ئەو ئەسکەر کو هاتنە ئیقتدارێ دەشیفرە ببوون و شۆ خوا من و ئەو زڵامی وی یعنی ئەو زاڵێ مە بەڵێ خۆت ڤەشارتن یعنی شۆ ئیلێگال بوو پشتی تێنە مسێبینێ ئیدی تو جیەکی هەر نامینە دبێن ئەمن مەجبور دەربەسێ سووری بن تێنە قامیشلو لور ماڵا یەکێ دۆستێ وان هەیە li mala wî dibin mêvan qanekî dû de çi oda ew jî qerebalix wê derê û dibêjin ku hevalekî wan sîlehê wan ji wan destîne dibe serxetê navê Mala Huseyne diçe kusayê inca jê şüphe dikin ku ew ajan be piştê ev diçe û sîlehê wan jî tune esker bi şev rojekî barana qiyamete eskerê Tirk ji hedû derbas dibin tên wî malê din ben bomba ewka çawa min got du zarok û ew heybet bi sêzde gula birîndar bû. Ew filitîn ew êdî hemî qetil kirin. Şeş hebê kava jiya û xwişka min jî tê de. Xwişka min hamîle bû ew zilamê xwe her sê jî hatine kuştin û ev ê xwe yê malê jî neh heb ji wan hatine kuştin. Ewane Kurdî Rojava bûne û neh heb. Esasen ê Rojhilat bû çûbûne wê derê. Bale. Ê Bakur. Belê. Tevî Bakur û Başûr yani hesin rê nabe. Belkî li wiyar yek li wiyar yani cana tişne wiyar têne wiyar qîza je tisê ew dikin yani. Bes mamosta ew resm û fotograferî wa hatota kişandin. Kê ew fotograf bilav kir? Ha rojekî xwişka min ê dî Lamia ewa doktor. Bale. Got ku name hatiye ji xwişka me Necla gotiye rewşa me nexweş e. Texmîn kiriye. Em tehlîkê de ne ya me ji vir xilas kir. Rahmetiyê Mehmûd rabû ew kir bi Şamê sefîrê wir re qise kir û ji vir jî awe kir hikûmetê re got ku xwa me min jî di îfada xwe de gotibû ku xwa min tehlîkê kavê kuştin. Pênc, şeş, şeş heb pasaportê vala şandine wir ji bo êvan ku dûr navê wan tije bikin. Yani her çi me hazir kir. Lê mixabin negişt. Piştî ku qetlîam çêbû, Mehmûd rabû çû Şamê, jû çû Qamişlo û li ser vî meseleyê sekinî. Van resma îstixbarata Sûrî bi pereyê xwe hinek navên çetî kirin û bawerim yek ji wî qetlîamê qetlîam bûye ew kurê ku sax maye ewî riya wî wan ew dokumenta te bi dest xistin aniyan. کاک لوتفی شتێکی باڵکێش هەیە ئەویش تۆ بۆ خۆت ئالیگری ینی بڵێن پارتی و بارزانی وابووین ینی ڤەکریە کاک مححمود ئالیگری بڵێن یەکێتی و ئەوان بۆ خوشکی تەیشی چۆتە تەڤلی پەکەکە بوو یعنی ئەو ماڵباتێک ماڵباتێکی ینی بڵێن جودا بوون جودا فکری مەسلەی کوشتنی خوشکیتی لە ناو پەکەکە ئەو مەسلەیە چەوایە ینی ئەگەر تۆ بۆ دیرۆک باس بکەی ینی. طبی شەمدین ساقق کتێبە بە من حاضر کرد وتم نەدا خوێندم شتە بەڵێ بە ناوی ئاپۆ ئەو ئاوەکی دبێژێ و هەنێک چاپکانی دی ئاوەکی دبێژن و ڕەسمی داخویانە پەکەکەیە بەڵێ di serxwebûnê de 1992 حتا wî çaxê me nizam 87 payîzê hatiye یعنی ئەوە kuştin. نەتان زانی بوو کە شەهید پێنج ساڵە me nizam بەڵێ kes bas nekirdi çünkü Öcalan pişkî tirsiya malbata me yani tê naskirin û em بەڵێ natirsin jî em karin em bipirsin xwe xwe çi biye. Ji xwe ji wî jî Abdullah Öcalan ket tengayê rehmetê Mehmûd nexweş bû filan ya wî îqna kirin gel wî interview kir Mehmûd piçkekî rûyê wî spî kir. Min nam kir qebûl nekir. بەڵێ. Xwe kuştiye. Gelê ئاخە hesab بەس بەڵگەی وە چییە کە ئەوە کوشتیە ینی ew xwe dibêje. ینی پەکەکە بە خۆ دەبێژێ کە ئەم کوشتیە He? ینی پەکەکە بە خۆ Belê دەبێژێ belê belê. چما سەدەمی وا چی بووە بۆچی وی Ew کوشتوە؟ 15 kes bûn. بەڵێ Ne me ne me dersa nişan bide Hemî. بەڵێ Dibêje ew kî wê foda burşuwa nam çi hebûne çi sa ne de sa dibêje. Fakat Şemdîn Sakık dibêje dê ez li wir bûm. بەڵێ Gotine ku ev ajanê Swêd ê Sepoye hatiye vir ku ji wê mesela palme tişek derxet xastiye mecbûrî hatiye. Abdullah Öcalan emir daye Cemil Bayık wî girtiye bi işkence û bi tadeyî bi zulm. Yani wahşetek mirov dixwîne girîna mirov tê yani. بەڵێ Zêde ew kir. Bu saat dibêjim. Halbuki na. Ji ber ew piçek bi tişta hesiyan. Yani hesap pirs dikin ji nava partiyê. PKK wate te hesap pirs kir serê xwe ji xwe hat şûyî. ئەو بە خۆ لە سوی تەڤلی پەکەکە بوو Belê belê. Kesîre jina Apo ku hat evî zaf destek lê kir. بەڵێ Tam bû fanatik ketin ama. û ew cinayetê li vir jî bûn ya wî jî xismin navê ku malbata me derbe bixwe. Ew Alî Enver yani Belê. hate kuştin yek jî bir hate kuştin. Ve yani Lamia'yı qismina vî îşê jî aktîf. İnca tevî bigirtana, şta dibêjim. 84a. Tevî jî tewqîf kirana. Mahmud bi Invanderer Minister kî bû navî baş? Min vêga min ji bîr kir. Pê re qise dike, dibe yanî xwe min nexin navî lîstê. Bila derkeve. Mahmud du şaşeyî kir. بەڵێ Bila bigirtana, tişe nedibû. û ew jî ji Mahmud re dibêjin ku tu derkevî bêjî PKK terorîst e. Mahmud serê sibê min televizyon vekir, Allah Allah. Dijê PKK terorîst yani ev şok bû. Min ra protesto kir, yani got çi dikî? Goşta xwe min mecbûrî mecbûrî ku ew derkeve. Û namê ez çû gişta wan êdî mehkûm bû ji wan re ji xwe êdî. Çû Almanya ji Almanya çû Şamê, Şamê jî Şamê çiya û fiîlî doktorî dikir. بەڵێ Gelek zîrek bû yani doktorî tam doktor. بەس کاک لوتفی ساڵی 98 Ne? بەڕێز عەبدوڵڵا ئۆجەلان لەگەڵ کاک مەحمود باکسی قسە دەکات و دبێژێ ینی بۆ وی ڕوون دکا کە چ علاقەوی بەو مەسەلەیە نییە. ئەو تشێکی دیە خواست چونکی نکار حساب بدا بکوێت چوو ئایلەمە فرەیە کوردستانیش فرەیە بەڵێ لە هەر دەری حساب پرس کردن و دو yani partiyek çawa doktorekî bikuje mirov çi doktorê dijminê xwe ravînetî netê Çünkü doktor tişekî yani ku kêrî her kesî tê yani wî hesabê nikar bida yani tişekî sebebekî wisa aqlî mantiqî peyda nekir ket tengayê li her deriyate pêşiya wî بەڵێ Kinca rabû Mahmud Gazî dikir esasen navbera Mahmud û Apo de jî Mêdî zana hafza kir. Ew çû navbera wan de peyman peymanan çêkir. Mahmud bu îşev ev Apo were. İşte nêdî xeber daye min. Ez ê li gel qise bikim. Çim ez qise nakim bila navê min jî behs nekir. Yani تۆ قەناعەتت نەکرد کە لەگەڵ ئاپۆ قسە ناخر ez wan destpêkê nenevim yani ez dixwînim arşîv ba min ez an çi çi ye çi nizam ez rahat bûma her tişt ba min e nikarim bêjim ku eva durist e ez ê qey nexwe ez 21 saniye nesekim çûm mehela wê min ji wan re xizmet dikir çavê min nagirt negirt na mixabin زۆر باشە مامۆستا ئێمە کۆتایی بە پەنجەمۆری ئەم جارە هێنین لە ئەڵقەی داهاتوودا ئێمە زێدەتر لەسەر ژیانی تە باخفین بینەران و بیسەرانی خۆشەویست بەم شێواتینە کۆتایی ئەڵقەی ئەم جارەمان پێکەوە پرۆمۆی ئەڵقەی داهاتوو دەبینین و بەخواتان ئەسپێرم.